Baş xwendekarên hêja, ez mamoste Hediye Brahîm im. Em ê zanyarî refa dozdeha pev re berdewam bikin. Îro me wana xwe ya pergala siner ya lawiran berdewam bikin gihana beşên dua jî. Wana bi wirî me çi bir? Ma pergala siner yên zindiyên yekşane bir. Yên zindiyên yekşana. Û me di mînak ser birin. Emîb û beramîsyon. Beşan diwan jê me yên lawirên bê hestî jî birin. Ew jî me di mînak ser bibirin haydra û kurmê ardê. Ya siya û ya îro em ê berdewam bikin lawirên. Bi hestî. Lê belê lawirên bi hestî yê herî pêşketiye gava me birin yê zindiyên yek şaneyê gelekî nizm bûn, yên bê hestî hinekî pêşketî bûn, lawirên bi hestî yê herî pêşketî ne. Lawirên bi hestî pergala siner tê de çawa ye? Taybetmendiyên herî girîng tê de çi ne? Hestî hen ev gelekî alîkariyê parastinê diyê. Ya duwa pergal tê de gelekî pêşketî ne pergala herî pêşketî pergala sener e. Ji ber ku ya sener kontrola pergala hemû laşê vî zindî de pêk têne. Em ê sê mînaka li ser bibin. Mînaka destpêkê masî, ya duwa beq, ya siya Mirov. Li wan a me de em ê ser masî û beq biaxivin, mirov wanek halê xwe ji ber ku em ê tê de gelekî berferah bibin. Masî. Pergala siner cem masî çawa ye? Ji ber ku ev masî hestî li hundir û de hene, hestiyê li hundirê wê de jî hinek valeyî li hundirê wa de heye. Wan valehiyê hestiya de çi heye? Lebatên pergala siner tê de hene. Em bêjine wana ka wa lebata yê navendî. Ji ber ku wene paristin biriya wa hestiya. Ew hestî çi û çi ne? Qapaxa serî, mîjî li hundirû de heye û derzika piştê heye, mejiyê derzika piştê li hundirû de heye. Çi awayî? Gomego ev masiya awayekî esoyî ye li nav avê de. Ne rast û rast e. Li vê dê qapaxa serî heye, li vê dê wê mîjî tê dihevî. Hindir wê hestî da, li vê dê navendiya. Ev der dibêjin mêjî. Li vê dê derzika piştê jî bawayekî esoyî wê lê rast bibe. Hindirê wê de çi heye? Mejiyê derzika piştê. Mejiyê derzika piştê û mejî her du pergalek siner navendî ne ji ber ku li hundir wê hestiya de ne. Ji van herdika ji mejî û mejiyê derzika piştê sener derdikevin. Yê ji mejî derdikevin senerên mejî ne. Yên ji derzikê derdikevin senerên derzika piştê ne. Ev sener ku dê belav bin? Laşê zindî belav bin. Em nikarin bêjim navendî ne? Na. Ji ber ku ji hestiya derdikevin bela dibin mana ku belavbûyî ne. Ne navendî ne. Yê navendî hundir wê hestiya de ne. Yê li wan valehiyê hestiyê wa parêzê. Ev sener vê laşê vê zindî bigere ji bo ku hişyaran bêne cihên navendî û bersiva jî bide. Ev sener di awaya tên, awayeke pêhesînê, awayeke tevgerê. Çawa ye? Gava ev masî pêhesîn ji derveyî pê bihsê, wê ev senerê hesînê herkokeke sener ênê Pergala navendî. Ji ber ku mezênê ev hişyar çi ya, tişteke bi zirar a, tişteke bi sûd e, tîmar a, yan wê xwe dûr bike, yan wê xwe nêzîk bike, yan wê reksiyonekê bike. Yê pê hesînê tê. Ez vî senerê yê dibêjim senerê hesînê. Ya divegerê û reksiyonê ji min re didê, ez wê re dibêjim senerê Tevgerê. Yek diçe ya navendî û yek ji ya navendî derdikeve ji bo reksiyona xwe bide. Kevanekeke senerî halo ji mo çê bî. Ev sener yan wê çê mejiyê dersika piştê yan wê ya mejî bê. Gorî belavbûna va seneran. Li tişteke dî jî heya li hundir wê masî de ji ber ku zindîkî pêşketiya li cemê Tiştna, tevgereke xwestekî jî heye û tevgereke nexwestekî. Gelek pergal laşê wê de karê xwe pêk tên, lê masî elqê xwe jê nayênê, ti kontrolê li ser nakê, pergala ser li halê xwe pêk tênê, ev nake em çi dibêjinê? Bê xwestek. Yanî masî nikare bi xwesteka xwe tehekumê kontrolê pê bike, lê belê sener kontrolê lê dikin. Wek çi? Masûlkeyên hilû, masûlkeyên dil, her du jî. Masî nikare kontrol bike bes pergala sener li halê xwe kontrola wan dike. Lê masûlkeyên xêzik û tevgera wênakê hemû kontrol kiriye li vê dê masî dikare kontrol bike. Li vê dê me gelek tişt birin. Tiştên me birin me çi û çi birin me dîtin. Siner aliyê sinera de me behs kir. Siner ev siner du cûreyê wê hene. Pêhesînê ji derveyî laş digihênê cihê navendî û yên tevgerê ya dua ji cihên navendî derxin ji derve ji bo rekisîsyon çêbibî. Beşên dua me dîtin hinek jê heye xwesteka û hin jê hene bê xwestek in. Yê bê xwestek nikare masî kontrolê lê bike, nikare elqê xwe jê bênê. Wek çi? Weka masolkeyên hilû. Masolkeyên hilû li ku dê de hene? Her tim li pergala helandinê de hene, li hundir wê laşê de hene. Hundir wê laş de hene. Yê ji derve ku wexta ez weke mesela dest yan ji derve ev masolkeyên ji derve carna weke xîzka li hundir û de hene ev her tem xwestek in. Ji ber ku tevgera xwe pêk tên. Ev masî. Masî mane tu çend beşên siner cem hene? Mejî, mejiyên derzka piştê, sener. Me got mejî û mejiyê derzka piştê navendî ne. Sener belav bûyîna. Li cem senera carek dî dûbar bikin. Pêhesînê û tevger û tiştek dî jî heye. Kontrolkirî heye ya xwestek û ya bê xwestek jî heye. Li cem masî em ê herin cem beqa. Gava ez dimeşim lê bên der ez ê ji yê hêsan çim yê herî pêşketîtir. Her tim ez ji yê hêsan dibelişim. Niha masî pergala sener cemê hêsan bû mêçine cem beq em ê bên der ino li cemê berferehtir e. Cem beq berferehtir e. Li vê rê esoyî bû. Li vê dê wê rast û rast û banî bê ji ber ku tevgera beq û masî ti car wek hev çênabe. Em bêjin ev beqek bi awayekî hêsan. Beq jî lawirekî bi hestiya. Li vê dê ekîd cem min navendî heye û belavbûyî heye. Navendî li vê dê jî mejî heye û mejiyê dersa piştê heye. Û ya dua sener jî hene. Lê li vê dê karê wê pêşketîtir a ji yê li cem masiya. Mêjî li cem beq bêhtir tê xuyakirin, karê xwe bêhtir pêk tênê, meztir tê. Na ya masî hinekî piçûktir tê. Lê ez ê ji wir têbînîkê bêjim, her lawirek Tîmara xwe bi awayekî dibî. Niha masî li nav avê de ye, gelekî ser bêhnê dimeşê. Li vê dê li cemê jî de cihê bêhnê wê gelekî mezin bê. Yanî felka bêhndanê cemê wê gelekî mezin bê. Li cem beqê ne wek wê jê re lazim e, wê cihê wê biçûktir bê. Her lawre karê xwe yê bingehîn pêk tênê, cihê wê li mêjî de meztir e. Cihê wê li mêjî de meztir e. Li vê dê felkên bêhndanê jî mezin in, lê ne weka awayê cem masî ye. Destpêka em ê niha ji we re biresmênin ya mirova me li waneya nû bin, em elkê xwe jê nayênin. Li vê dê destpêka waneka felikên bêhndanê heye li cem ez mêjî diresmênim. Felikên bihîndanê. Pişt felikên bihîndanê di felikên mêjî jî tên. Di felikên bihîndanê di felikên mêjî li pişt re. Her du wa ez dibêjime wa mêjiyê pêşî yê destpêkê. Pişt wê re di felikên dîtinê tên. Karê wa ji bo dîtinê ye. Li pişt wênekê jî lingên mêjî jî hene, ew jî her koka dibê û têne lê ev aliyê zîkokiye yê zika ez li wan nabînim gelekî, li pişt wê wa bibîne. Li pişt wênekê min jî cok jî hinekî tê xuyakirin ji ber ku min ha aliyê nivîsandiye aliyê zika yê li piştê de em dikarin bêhtir mî ji cok bibînin. Yê talî mîjiyê melkêşî ew dibê mîjiyê piştî yê dawî sê beş li vê dê hene mîjiyê pîşî, mîjiyê nîvî, yê piştî. Yê pêşî ji felikên bihîndanî û herdu felikên mejî pêk tê, yên navîn ji herdu felikên dîtinê û lingên mîjî pêk tê yê li piştê û yê dawî yê piştî ji mîjî jo û mîjiyê malkêşî pêk tê. Li vê dê cem bek tiştek dî jî heye. Senerên mêjî hen û senerên derzika piştê hen. Yê mêjî her tim li seriyê belav dibin, belkî hinek jê werin laşê xwe û senerên yên beq yên derzika piştê xwar belav dibin. Li vê dê yê derzika piştê çawa sener çêdibin. Ez ê niha mejiyê derzika piştê li vê dê ji we awayekî dîsênim. Her tim du rih, ji her alîkê du rih derdikevin. Rihek ji aliyê piştê û rihek ji aliyê zikî. Her du tên bin yek senerek cem çêdibe. Sener. Aliyê rastê, aliyê çepê jî yek ji aliyê derdikeve û yê din ji aliyê piştê derdikeve her du rih dibin yek senerek derdikeve. Aliyê rastê senerek û yê çepê senerek her du dibin cotek, her du cotkarê xwe pêk tênin lê çawa? Ev cotê vî alî çê aliyê rastê belav dibe û karê xwe pêk têne, cotên dî çê aliyên çepê û karê xwe pêk têne. Ev karê sener e. Deh Cotên sener yên derzika piştê cem masî hene, hemû laşê belav dibin, hinek jî çin karê xwe bin ziman pêk têne, tevgera zimanê li cemê, hinek jî çin aliyê zik, hinek çin cem masûlkeyên hilo, her yek karê xwe pêk têne û li vê dê fîzyolojiya beq pêşketîtir e ji ya Masî. Em li vê dê gehana dawiya wana xwe û pirsên nirxandinê gava wexta ez pirsa ji wa xwendekara bikim vê hûn karibin ji dersê derxin çawa? Ez dikarim bêjim destpêka vê wana me me behsa pergala sener û hirmona kir. Çi cûdahî navbera her tika de heye ez dikarim bêjim. Hûn ê vê pirsê bersiv bidin. Ez ê bêjim wa yên herî hêsan, zindiyên herî hêsan ser rûyê erdê, fizyolojiya siner tê de hêsan e û ji pergalekê pêk nayê çi ne? Vê hûn zanibin zindiyên yekşane ne. Ez ê bêjim çi cûdahî navbera lawirên bi hestî û bê hestî de heye? Niha min ji wer da xuya kirin. Ev nakê hestiyê wan hene valehî li hundirê hestiya de heye. Ku ev hestî nebin tu valehî nînin ku siner werê parastin. Tiştên dî dikarin carna em bêjin cudahiyê navbera beqil cem lawirên bi hestî û dikarim hydra cem lawirên bê hestî ji wer bênin bênim û ez bêjim cudahiyê navbera her tika da li aliyê siner ji me re derxin. Wek xwendekar vê hûn karibin va tişta bidin xuyakirin lê tiştek dî jî heye gava tê Werê wana xwe her tim nexşa têgihan bêne bikaranîn ji bo tê têgihên xwe veqetênê. Di wana te li ber te hêsan bê, halim gihana dawiya wana xwe, kêf û xweşî cara werê we bibîne.